Hevpeymanekî neqeba Fermandarê Giştiyan yê Hêzê Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera hevpeymana ku çêbûyî hûn vê hevpeymanê demê wê, tewqîtê wê, zemanê wê, giringiya wê çawa dinirxînin? Rastî dema aramiyê her tim dema aramiyê ye ku yek karibê yanî agirbestekê karibê aramiyê çêbike di welatê me de. Ev 14 sal welatê Sûrî yanî miletê Sûrî pey qeyra yanî qeyran serserî şera, pevçûna. Ew ji xwe girîngiya wê û em karibin niha em rê li ber hemî yanî wa wa êşê ku hene şer û pevçûnê ku çêbibin hene. Lê belê weke ku em dibînin jî û te jî anî ziman yanî dewleta Tirk şerê xwe ser me nesekinandiye, ser ser Bakur û Rojhilatê Sûrî nesekinandiye. Lê ême em aştîxwaz in. Yani em weke rêveberiya xweser, weke hêzê Sûriya Demokrat hene em me mebesta sereke ji vê mesela yanî ji meseleta û hate kirin û ev îtîfaqî çêbû ji bona meseleta aramiyê ji bo aştiyê ye. Em karibin Sûriyeke nû ava bikin. Em tê de em niha hêzê Sûriya Demokrat rêveberiya xweser yek bû ji damezrandinê damezranerê Sûriya nû. Yani divê divê îtîfaqiyê de Hêzê Sûriya Demokrat yanî hêza sereke ya ku niha îro Sûriya nû de ku bê avakirin. Lê ekîd ev nakê îcabiyatê wê gelek ji miletê me re jî kê û ji rêveberiya xwe ser re jî û ji miletê ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî jiyana xwe dikin û ji bo Sûrî jî giştî yanî ev tişkî dema wê jî baş bû.